Yanî rewşekî ku em tê re derbas dibin bi taybet di avakirina Sûriya nû de him alî destûr de him alî teşkîlatê nû ku tên avakirin her wiha her her beşekî çawa cihê xwe di nava Sûriya nû de cihê xwe digire em dizanin bi taybet îro em di derbarê qebûlkirina YPJ'ê wekî menzûmakî dîfaî, menzûmakî parastinê a parastina jin ku hikûmeta demkî vêna yanî qebûl nekirî û îtîrafê pê nake. Ji bo vêna em vêna tekîd dikin. Heger parastina jin wekî YPJ'ê YPJ'a ku parastina mentiqê li kêleka YPG'ê, li kêleka li kêleka Qesedê parastina mentiqê ji tarîtiya herî ku dinya jê metirsiyekî mezin li ser tevayî cîhanê kiribû li beramberî wê şer kiriye, li beramberî wê gelek kedên mezin û bedelên giran daye li beramberî hişmendiya Tarîtiyê ya ku dixwestin ku ferz bikin li ser mentiqê YPJ'ê çawa li beramberî wê şer kirî, bi hezara hêsîrên ku DAIŞ'ê jinên Êzîdî her wiha jinên din di ji di Rojava hetanî tevayî Bakur Rojhilatê Sûriyê hetanî li Reqa Çawa bangê bangê jina ji bo xelaskirinê ji bin vê tarîtiyê çawa li wan xwedî derketin û wan ji tarîtiyê xilas kirin. Her wiha ji bo ji bo ji bo jin bawerî bawerî da jinê ku jin êdî wê nema wek berê. Sîstemên desthilatdar ku her tim jin di bin çewisandinê di bin hemişandinê de bû nedihat qebûlkirin. Heta heta di di nava di nava hikûmet hikûmatên ê ku derbas bûn meselen destpêka xelaskirina Sûriyê îstiqlalê Çawa jinê rolekî xwe dilîst. Em bînin ser alî olî meselen di destpêka edyana de yanî her tim jin di hemû ola de jin pê jinê pêşengtî kirî û jinê parastin kirî jinê rolekî mezin ji bo civaka xwe lîstî ji bo belavkirina Rîsalê Enbiya a rolek xwe mezin lîstiyê. Evana hemû rolê jina ê ku Yanî rastî belkî belkî hinek di di nava kitaba pîroz Quranê de her wiha di di kitabên din de hinek yanî ewa ewa jinê hatiye gotin lê dîsa jî dîroka dîroka ku jin Di van merhelên dîrokî de di nava ola de yanî rola xwe dayî rola xwe lîstiyê ew dîrok nehatî nivîsandin. Yanî her tim di dawiya her her meselekî her şoreşekî ji xwe ol jî şoreş in, serhildan û şoreşê gelan ê ji bo Ji bo mafê xwe şoreşên jinê her tim rola xwe tê dilîstiyê lê em di serdemekê ku rastî gerek ev rola jinê a ku hat hat lîstandin di di vê menzûma parastinê ya YPJ'ê rolek xwe ya esasî bû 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 nasname ji bo parastina hemû jina di cîhanê de bû sembol ji bo parastina jina û di parastina herêmê de di cîhanê de yanî jinê jinên YPJ'ê Em dizanin di nava tevayî welatên cîhanê îro yanî mînaka wê tê gotin. YPJ çawa xwe ji li beramberî tarîtiya DAIŞ'ê, DAIŞ'ê ku ku metirsî li ser cîhanê tevayî kiribû. Evana hemû rolê ku YPJ'ê lîstiye. Maqûl e di îro roj de dema ku em ber bi Sûriyekê nû, Sûriyekê ku ji diktatorekî Hatî xelaskirin Sûriye Sûriya nuh wê yanî hîn bêtir xerabtir di di evaya di elana destûrî de a ku destpêka hatina HTŞ'ê Şamê evaya hat xuyakirin çawa elanekî ku yanî ti rola jin Cihê jin di vê destûrê de, vê îlanê de tune bû. Em dibêjin. Heger îro YPJ yanî îtîraf bi YPJ'ê nayê kirin, mana xwe îtîraf bi jinan nayê kirin. Israr dikin li ser îlana destûrî ya ku derxistine. Ji bo vêna YPJ heger neyê qebûlkirin, jin wê wê qebûl nekin. Îro hemî demca ku çêdibe yan entegrasyona ku çêdibe, heger rola jin tê de nebe, mesela me dît di hikûmetê de heqaibê destûrî yanî wizareta Di nava van wizareta tev de jinekî cê xwe van divî di wizareta de girtiye. Evaya jî yanî çavekî bi heqê jinê tê kirin. Yanî tehmîşekî yan paşguhxistinekî hetanî dawî li ser jinê tê kirin dixwazin. Jinê bi giştî qebûl nekirin. Ji xwe destpêka hatina HTŞ'ê me dî dengê çawa derketin gotin jin tenê zarokê xwe mala xwe bera lê xwedî derkeve. Evana mesaj bûn ji bo ji bo menatiqê me menatiqê Bakur Rojhilatê Sûriyê ku bi hêza YPJ'ê hatî xelaskirin hatî rizgarkirin li kêleka Qesedê û li kêleka YPG'ê xwestin ku vêna vê mesajê bidin me. Lê mesajê me ku îro em dixwazin di mentiqê de bidin mesaja me em bê YPJ'ê ti hebûna jinê wê tune be. Bê YPJ'ê ti Sûriyekî pêşerojê demokratîk wê wê nebe. Bil'ekis wê ji Sûriyekî ji ji diktatoriya berê hîn xerabtir bibe. Me dî çawa Yekîtiya Yekîtiya Jinên Sûrî çawa hatibû avakirin lê tenê sûretek bû. Tenê û û heta heta êgo li ser disekinîn yanî biryara jinê tê de tune bû. Dixwazin vêna vê jî tune bikin. Dixwazin jinê bi temamî paşguh bikin, tenê bixin hundirê malê de û û di yanî hişmendiya DAIŞ'ê a ku tenê jin ji bo ji bo cîhadê ji bo Wekî meta, wekî alet dixwazin bidin şixulandin. Vêna miletê miletê me îro gihayî astekê ku bi taybetî wekî jin gihayî astekê ku îro hebûna xwe nas kiriye. Bawerî bawerî hatî çêkirin, artêşa jin hatî avakirin. Vêna wê qebûl nekin ku ti carî jin careke din wekî berê bê hevmişandin ya bê dûrxistin. Ji hemî ji hemî asta ji cihê biryarê cihê biryardayin heger Jin tune bê meselen di lîcanê de destûrê de yan di di hemî lîcanê guhenin heger jin tê tune bin wê jin qebûl nekin û evaya tekîd dike heger YPJ îro qebûl nake mana xwe li ti devera wê qebûl nebe û ji bo vêna milet û bi taybet wekî jin em dibêjin YPJ temsîla me dike heger hûn YPJ qebûl nakin mana xwe hûn me qebûl nakin û em ê tekoşîna xwe berdewam bikin heta nîdawî.